Telefona min dikêşe ji xwe vî gund kesî jî nedikolî. Erê wella. Xwe tu jê hatî bûyî. Şahidê me hene. Erê wella. Wella wî. Awayê awayê şahidê te jî daxivin wella. Şahidê min çêbîn. Erê bi Xwedê em jê hatî bîn ser xwe bîn. Me digot em ê ji xwe hemû viho bin. Me nezanî ev roja hol pê me ya em ê cihekê sekin. E wela xalo mixabin li pêşiya me hemûya ye. Êdî fayde nake Xwedê îmanê kamil ke. E do a to min çi bi ewî bonkê hovî min dî erebo gond. Ka bise bise te te got çawa qala daweta xwe dikir te. Min ji vî gundê ber me de anîn. Ez banê ha rêşbîm zavayekê wisa xweşkeys ji te re bêjim. Ev jî erebo gond anîn. Wala me tivekê jî berda balê. He? Wala qirme bî hingova wî ditin. Te te berê te berê xaltî dîtibû? A xotî me balê me gel hev xeber dabû em li hev hotin. Esas min ev netivê û min yekê ditivê û. Tew çima çiqas xweşik e çima te nediva? Bê te û dij vî xweşiktir bî. Walla xaltî pir xweşik e. Ne kesî xotî jî tune bî ew bî xwe ho xwe. Ferq nake ma. Tewila zarokeyê da me Di gûnê çîçek xestelixî berkê hîn zanin 25 zarok vî gund do çûn. Arê wallah sisê ji mala me çûn. Vêca ji xwe xwe re bêjim qedand heta îro jî xwedî îmanê ka milke. Ne tune vêca çû kete xestexanê were em xestexanê her carê telîse îlac didonê. Û ji te re bêjim welhasilê îşê xwe do. Arê xwedê. Qey ne qismet bû? Ayola qey ne qismet bû belê. Kûçerê digote heke tu demo te seri da kefiya xwe rast kire erdê tijî hat wela ji xwe çêbî. Heke tijî nehat vala hat xwedê ew çû. Sune. Erê erê. Baş e xalo malî ava gelek spas ji bo sohbeta we xweş. Înşallah. Xwedê kêmasiya we neke hîn ser çavan hane. Xwedê em dikarin çayekê. Gelek spas me vexwar gelek spas bi reşî ji bo ji bo mêvanperweriya we jî em gelek spas dikin. Xwedê ji we razî be Xwedê kêmahiya we neke. Em miletê me şiva ê ve misafirperwe ye yanî.